Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê heftiyê em li bajarê Culemêrgê, li herêma Berwarê, li gundê Kotrasê ne. Kerem bikin em bikevin gundê Kotransê. Malikê te nas bikin, navê te bi xêr? Navê min Mîran e. Ser çavan dayika Mîran me qesta te kiriye, bo me berfirehtirê, tu jiyana xwe ça domînî, tu li gund rojê xwe ça derbas dikî? Zor e, zehmet e, gund e, ez ya pîr bî, keftî, êdî şolên zor e, gelek zor e. Tu kî bi hev re dijîn? Tu hevalê xwe, mêrê xwe tinê ne? Wela zelamê me yê li vêrê. Her du tinê li gund ne. Kur em rêncber hat girin, em bi xwe biçûkên me tên. Kurkên me cara têne xwarî me, erê bi Xwedê. Te çend biçûk hene? Xwedê me heft kurikê te du kiçik. Emir dirêj bin înşallah. Ne hemû derketine hûn tenê mane li vê derê? Ey bêjin ey dijî li Wanê. Erê wan. Hûn her li gund dimînin an hûn havîna tinê têne gund? Wala hema ve 23 sal ez xwe li gund. Havîn û zivistan. Havîn û zivistan. Be ji bo giyadirûnê, pasxweyîkirinê ma kes alîkariya hewe naket nayê. Têne harî me. Büyük tên bo me nanê pala, zandê pala, îşê pala bi cih dikin. Hema eydî ez li ber rêncbera ber peza ez bêrî me çime bêrî û tê me ve Xwedê me ho. Tu dê kengî çiye bêrî wextê bêrî hatiye? Xwedê gele nema, hûn saetey nemabû bêrî. Hûn çend bêrî ne? Em şeş in di rama. Tu çend pazit doşî? Xwedê nêzîkî du sedekê doşim. Xwedê bereketa xwe bêxte înşallah. Be dema ku hûn pazê xwe didoşin, bêrîvaniya xwe dikin, hûn şîrê xwe, spiyatê xwe çi lê dikin, hûn bo malê tinê digirin an hûn bo eyale an bo firotinê filan jî çê dikin? Bo firotinê jî havînê firoşin, zêka vê jî em bo eyalê xwe digirin. Vêrê pê de êdî şîr nayête firotin? Na welaha nayête firotin. Ji ber çi? Qet nîne ji xilas. Ha kêmi dibît. Be şîrê payîzayê xweş e an yê havîna yê bihara? Payîzayê xweş e. Bo çi? Yê payîzayê xweş e yê havîna av e ne xweş e. Erê wela. Yê payîza tîr dibe? Eh. Mastê xweş e. Penîr jî tê te girtin ew şîre ew qas tîr. Xweş nîne hema mastê xweş e. Herê herê. Ah şîrê xweş. Ê baş e dayê di dawiyê de çi gotinê te hene? Wala dawiyê de hîn sax bin, hîn ser çavên me hatin, ser serê me hatin û. Tu her hebî em spasiya te dikin, em nasîna te gelek keyfxweş bûn. Gelek ji te mineta Xwedê qusûriyê neke canê heve sax bin, ser çava hatin, ser serê me. Mamoste silav û rêz çawanî? Wela canê te saxbî me gelek ji te mineta hûn gelek bi xêr hatin ser çawa hatin bi xêr hatin. Xêrimdar bin, em spasiya te dikin, em hatine, bûne mêvanêt we, bê mêvana mala we ya gundê we. Em dixwazin we nas bikin, gund nas bikin, navê te bi xêr? Navê min Ebdulcelîl. Serçavan mamê Ebdulcelîl. Ez kurê Hecî Salih im. Ev belkî sed sala berî ne hemê hatine vi gundê heta vê gavê. Xwedê em berê Culemêrgê bûn. Me sê dikan hebûn, me sê erebe hebûn, me sê qatbîna hebûn. Destê me de pûç bûn. Biçûka bihara ji van kêşan hove kêşan min got çûne Enqerê ez hove tinê lêre. Min got ez hove tinê lêre. Vica elhamdulillah Xwedê ez emeklî me jî ez bêjme te. Vê gavê Xwedê baş ez qetînît. Xwedê gundê me riya me jî hêj tu yê dibînî ka dikune. Riya me jî yê çêdiken belê çi rê çi nîne bê rê ne bê rê ne bê ewadî ne çi çi ewadî ser me va kuxta da va ewa da vê dewletê bû me çi nekir ne bi xwedê. Vêca mamê ku dî bêjin. Ka bo me bêjin hûn kengî were li vê derê cih bûne milete hewe çi milete. Dor te em jî em girovyan e. Em girovyan e navê gundê me jî Kotrans e. 94 tê em rabîn em çûn em çend sala jî me sê dikan vekirin me avahî çêkirin Culemêrgê piştîngê me avahî jî firotin dikan firotin. Em hatine vêrê vê gavê ez ve tenê re biçûkî jê li Enqerê. Vêrê bi xwe şûle dikin. Û Hûn kîj salê vegeriyan? Piştî hûn vegeriyan hûn dîsa çin û tên an hûn mayînde dimînin? Em çin û tên. Em çi em piştî ku ma wê firotin man hêdî nazivirine em cara çin em dev biçûka Enqerê. Sera biçûka den tên ev. Hûn debara xwe bi çi dikin, jiyana xwe bi çi domînin? Da giya dirûn wekî dî giya dirûn ê pezê we hey me bi xwe pazî nîne ev ê pezê we hay banê pezê xwe rot dikin danin çê dikin çine bêrî em heman mîne lêre yê ku bê paz yê bê çine bêrê ê varê têne. Hûn payîz pazı filan xweyî dikin? Ha pazê xwe dê vegê nehdeh mala çine koza yê dijî sê çar mal jî bêr bêrê gayê durî ku gayê vêrê durî vêrê xwe dane dikin mîne lêre. Navê vê herêmê çi ye? Navê gund Kotran se te got. Navê vê herêmê çi ye? Em bên Berwar in. Berwarê de çend gund hene? Berwarê de mesela Maş êre ve ew karise, şimonînise, guncûrke, sêvîne, ev e may vê berê aqarke, bo te bêjim orîteye, vê gûjê cêre, îlke, ev e hemî yê vê berwarê ne. Belê. Ê baş ez hindekê jî çûme dem cem dayike dixwazim em wê jî nas bikin. Belê belê. Xwedê silametiya te ne min heyne cem te tu dê şeyd bo me di kilama bêjî di tişta. Axir te bo me ku got. Yê du tu got naxwe. Tu çanî dayê? Wala canê te sax bîn ya leş te mine te ma hûn sax bin. Hûn bo me sax bin her li dinyayê. Navê hev em her gulê bin, jiyana hev em gulê bin. Em ê başin. Ma hûn ê li hindav serê me bes e. Çok şükür. Tu her hebî em navê te hîn bibin, navê te bi xêr. Navê min Rihan. Ser çavan dayika Rihan. Abo tu çima dûr ketî? Were were. Were were dûr nekeve. Me berê bêrê dikir em çûne bêrê me dan û dikakê dikirin me savaret quta me têra me dan hêrê ar bêrî me em çûne bêriyê. Hespa sar. Hespa sarit bûn jiyaneke xweş bû jiyaneke temîz bû. Vê gavê ya jiyan ya zehmet keftî. Rast e dayika Rihan be. Vê gavê tu demê xwe ça derbas dikî, bi çi diborî, nînî bi çi ve mijûlê dibî? Xwedê ez hima ha xwe bi verka ve mijûlê dikim, ez jê nistaxim, ho têm ho diçim baxçekekê diçînim. Ya têm û diçim û Xwedê îmanê bidetin. Dîsa baçe canê hewey sax bît. Gelek sax bî. Ser serê me bin bes e. Estağfurullah gelek sax bî. Tu bexçê xwe de çi çi çînî, çi mezin? Ez xiyara çînim, kulinda çînim, fasolya çînim, bacana çînim, kelemê çînim, pîvazê çînim, her tiştekê çînim. Taze çêdibin? Erê wallah la çêdibin. Tu bo biçûka jî çînî? Bo biçûka jî çînim, deme cîrana, deme biçûka. Wey keda te sax bîtin, destê te çi car neyêşin. Te çend biçûk hene? Xwedê min sê kurikê te û sê kiçik. Hemî jî emir dirêj bin înşallah. Têne seradana te? Erê wala têne sera min, sera min didan, telefona bo min vedikin, çok şikir. Eva du sê roje de kiçê çû. Eva du sê roje kiçikê min jê re çû. Herê û herê. Belvêrê çêtirê bêhna te tê yan bajêr? Wala bêhna min Hal vê mentîqê tê. Bêhna min axa min tê çend eyalê min êre Xwedê dayne. Bêhna min bêhna min ha vê axê tê te. Axa Kurdistanê. Bêhna min axa Kurdistanê tê. Ewlî navê xwe ji me re parve bike, xwe bide nasîn. Nefîse ye. Ez eştê me îre giya dirîn zelamê me. Em giya dikene ka, çey dikin firoşin. Betalî xwe pê ve nanê rojê dertêxin. Baş e seheta xweş. Hûn havîna tinê tên an hûn havîn û zivistana li vê derê ne? Zivistana çine cilê me. Êkî jî evê dî pazê tey çine bêrê jiyana xwe we derbas dikin. Yê dî jî bi xwe tên kar dikin, giya dirîn, şol dikin. Hema we. Be tu mastê xwe, penîrê xwe ji ku tînî te paz nebe? Walla pazan bi xwe dikirin em dene me yê tenî. Ma dawmiya hey dene me pismamên me, mamên me û hene ew dene me. Yekê jî em bi xwe dikirin bo zivistanê diben, dikene dolaba de çê dikin. Hema em we jiyana xwe. Tu bi zarokê xwe ve tê yan tu û hevalê xwe tenê têne gund e? Hevalê xwe tenê tên zarok nayên. Zarok newene gund e. Ma niha çi hemû xerabe ne çi evî dî nîne. Ma dê ku kem gund e şiwl çi nîne. Ev e çend sal e hûn tên û diçin? Wellahî ji mêj e em niza. Ez ji vê derê jiyana vê derê hez dikî? E, ez gel ez gele hejê dikim. Ez zalame xwe gele hej gund dikim hema zaroka nevê. Jiyana gund zor e hema xweş e jî. Gele xweş. Tu bêriya çiyê wê dikî, tu qesta çiyê wê dikî? Ez qesta willa hemû tiştê wê dikim. Jiyana gund gele xweş e. Ez hema em heta wer tên hem şû li me paz nîne jî em qin nasekinin. Em çine çolê em bi xwe sêvka lêk de em demê hêj biharê çine pencare pencare tînin bi xwe digirin bo zivistanê zivistanê çê dikin dikene dolaba de dikene di bin erde ve dikene di goskava de. Hema niza ez niza heyecanlî me niza ez çi bêjim. Na na tu gele baş bi rê ve dibî gele başî dibêjî ev sêvkê hûn berhev dikin heve bi xwe çandine an sêvê dikûvîne hûn kom dikin. Sêvê me hema yê di berê ne hema bi xwe xwedê çîn kirînî. Me hinda jî çê kirî aşî kirî hema çê nabin. Avên me ev sala av kêm bî bihara gele zehf kel bî. Vê gavê jî hema zû zivistana vê jî vêrê zû têt. Gela zû têt bi te. Biha de jî ne pê ve hema sar e. Êdî dê milet kawayê xwe çê dikin, giyayê xwe hazirê xwe dikin ya zivistanê yê pas heyê. Dî jî em jî kar dikin hema şûla xwe zû dikin ca em biçin. Hêj befir nehatê. De hûn nekevine sarmayê. Sarmayê de sarmayê de gela zor e. Jiyanayê ne ha darduyê ew dî nîne. Çi Mesela soba tilken dardî dûr e venî zor e wela jiyaneke zor e kifke. Hind jî xweş e xweşiya wê heye ku hûn qesta vê derê dikin niha hewe sêv berhev kin ne hewe dane tavê piştî ku hûn vat gelêşên hişkê dikin hûn bo firotinê çê dikin an bo xwarinê an dikene tiştek cudatirê. Xweş em bo xwarinê çê dikin dikelînin hema ji meyve sûa xweştir in qola xweştir in. Êdî jî em çê dikin dene etara bi xwe dene aman dene tiştê we cê. Ma yê hewcehiyê mala tabaxin, çatal, qaşix û tiştê tu. Tu yên tahl hûn dene etara? Herê. Ê bi etar yê tahl çi lê diketin? Yê tahl nexweş in. Çê dikin dikene niza meyve sû çawa niza tînin dene ve me. Ve hûn heme ile dene aman an para vê pêş pêş ve para jî didin? Para nadan wala îsal para jî didin dest nakevin êdî. Ev sala dest nakevin hema gele tênê. Çima dest nakevin darê tu diqelhin an negirtine? Dar gele negirtîne. Darê te hindeka yê digirtî hinde jî negirtîne. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Sin gele bi xêr hatin. Hema me xweşî divêt. Can saxî heve, keyfxweşî. Xwedê tenha kir dete vê dinyayê ba reşekê. Em spasiya te dikin, em nasîna te keyfxweş bûn, bi xatirê te qewet be. Xêr hatin ser serê min, ser çavên min, bo hatina hewa jî, bo te hevala te. Xwedê qeweta te bide, em te nas bikin ew navê te bi xêr. Her hebin ez temer im. Ser çavana pê temer. Tu dê çi çêkî, dê menqela çi çêkî? Ez ê menqela goştî çêkim. Ya sankî cerg e. Na wala cerg nîne. Cerg ez Goştê sor e. Goştê sor e. Goştê tu cerg naxwî. Min gelek cerg nevîtin. Goştê sor nebî tu tiştek dî naxwî. Cergî goştê sor nebî te ço naxwim. Wala cergî cergê min ê sotî. Hema naxwim min nevîtin. Herê û herê sihet bî ji we re. Gelek xêra ser çava. Ser û çav neyşin em spasê we dikin. Xwedê em ê ji dûr hate em ê hate heve nas bikin gundê hev dene nasî. Gundê me wek gotiran se zatê nas in. Wekî dî jî 10-15 malekî tê de hey. Çine bêrê û têne ve û sêveloka çêdikin. Ma wekî dê ku kin. Tu bi çi ve mijûl dibî? Xwedê ez dixwem mala min ya Stenbolê. Ez tême vêr, ez her sal têm baxçeyê xwe çêdikim, lazê dixwe li ber denê xerab dike carê dî çêdikim bibe. Çi edalet çi nîne. Erê wellahî. Lawazê di gundî ya? Erê wellahî ez bi gundê şikayetçî me. Erê bi Xwedê lazê di gundê hem min pîç kirin gundê me. Be pazê te bi xwe jî nîne? Na qet pazê min nîne. Be hema tu tê bo manqelê çêkinê tu gundê dizivirî. Çêkinê tê me ez têm baxçeyê xwe çêdikim. Ew giyayên me jî hema çerînin ser giya re jî baxçeyê me jî çerînin. Ê babo zat hin giya hemê çerînin. Ê hin bo çi baxçe çerînin. Ma ne şerm e. Bazê xwe nada gene meha mexelê de eyb e. Na na nakene mexelê ne bê dil wa çi Wallahi de çûme nada kine mexelê de. Ê nakene mexel lawazim bê dil wa çi ne nav de çi bike. Na bê dil wa naçe Xuda pêle ne roy ne lawazêt kûb lawazêt kûb fam nakem çi nevîrî. Em mirovê bi aqil dibene wîrî. Wallah. Tu baxçeyê xwe de çi diçînî? Wallah baxçe min fêqî mêqî hene, girsik hene, sêf hene, zerdere hene, tu çi hez ke hene. Ma tu bo dilê xwe te verda û tu tê bo xwe baxçe diçînî û geşta xwe dikî û divegeriye Stenbolê. Eynî eynî ez bê mal bê mal jî hatîme hema. Wallah ez hema têm heke neyme ev gunde ev gunde di serê xwe kevîtin. Dê çawa bi serê xwe kevîtin? Yo dê hema dorên me jî berin. Ha, tu tê ku erdê xwe, darê xwe, cihê xwe parêzî. Ê erê. Tu tê lê xudan bî. Ya lê xudan li bim ew jî gava çûma ve xerab dikin ev. Ez çê dikim ev xerab dike, ew çê dikim ez xerab dikim. Ji bilî te çi birayê te, pismamê te yê teva bi xwe li vê derê ne nemane. Ê hema li vêrê zaten yê ku xerab dike hemî mirovên me ne xerab dike, kesî yabancî nîne. Yê yabancî di vêrê ve de zêdetirê berê xwe de tê. Nêvce bere xwe dê tu xwe bi xwe tê ji wêrê te vêrê bo geştê û hêj tu şikayetê ji gundiya dikê. Bi feyda te çi ye bo gunde? Fayda me bo de bêjim çi ye? Ez dibêjim erdê me xirab nekin. Giyan me zatan zûzanên me hemî pazê hewa dixwet û divexwetin. Hîn bo çi boxçe me çêrîn me ew têra naketin. Hîç olmasa boxçe me sahîb çixbîş bin. Ê boxçe me jî ma ew jî çêrînin. Wallah hewce neçe. Tu bo wê mafdarî. Tu çend mehan mîniya li vê derê? Ez sê çar pênc mehan mînim ez çime ve. Ê baş e me eqelê çêke em jî dê bêne cem te. Ê baş ser çavê min bên. Ser serê min xêr. Salatê jî çêke ha ji baxçe bacanê di baxçeyê. Tamam ser çavê bacanê baxçe nînin. Wala bacan tişt nînin min ti jî mê daweşandî tiştek pê ve nemawa. Ê be baxçê te yê çi ye tu li ber çi? Baxçê me mayîn rep û rût e. Min baxçekî ji xwe ye. Wala. Ê baş em spasiya te dikin oxir be. Xêr biçin gere bi xêr ser çavan. Spasiya te dikim ser çavan. Ka tu çawa nî? Başê Xwedê ji te razî bê, tu hîn baş bin, silamet bin. Gelek bi xêr hatin. Xêremdar bî, em spasiya te dikin. Miletê hîn ji nav hatî sax silamet. Min jî di baş in, me jî saxiya hewe divêtin. Em dixwazin ewilî te xwe bide nasîn. Spasiya hewe dikim. Navê me Aydê. Çi ve mijûlî nihe dayika Aydê, me qesta te kir, bo me behsa xwe bike. Bi xwe sêva tînin, sêva kerê dikin, difiroşin. Dene boman, dene şûşe. Çi tiştê muhim nîne. Ber cihê sêva tu jê berhev dikî dûr e yan nêzîk e? Wala li va dera. Kî bo te tilgirî tu ta vê derê tînî tu? Ez tilgirim tînime vê derê. Ev e sêvetalkên, sêvetirşkên, yê difirotinê ne an yên malê ne? Hema yê difirotinê ne bi xwe tînin, difiroşin, hûrê dikin, difiroşin. Cîrana te goyê xweş em bi ji xwe re radikin, yê tax jî em difiroşin etara. Erê bi Xwedê min hindekî te yê çêkirî bo sêveloka bo xweşava ê ke ihtaciyekî bi hewce bit e. Evên nexweşiyê di etarê ne. Evên nexweşiyê di etarê ne. Be hûn çawa dara ji hevdu ferq dikin kîşkin yên etara an kîşkin yê tewe ji diyar in an. Ev e bo etara hûrê dikin. Yên ku hûn xwe dixwin ew li bêtan mezin in. Erê bi Xwedê li bêtan mezin in. Han mindekê tesî de hûr kirî we dixwe çin şirîn in. Ew navka nîvekê jî ya. Navka nîvekê ji bo etara. Erê wala. Ev ê to bo xwe çê dikin. Ev ê spî dikin lib lib dikin ew bo xwarina me. Bo hewa bixwine. Tu bo mirovê dixwe, bo cîranê dixwe filan yên hewcehî pê hey te wa jî. Pê demê êk hewce bi demê hewce ne bi heme çinê milet bi xwe çinê. Ey baş e baş e. Be şolê te yê gund hema vê gavê sê velokinan tu tiştek dî ve mijûle dibê. Pazê me heye. Çi bi xwe pazit doşe. Berxkê sava hene. Walla. Ma berx çêbûne? Berxê çêbî zivistanê pazê me ber avê divê gavê zay. Xwedê rûyê xwe bide te îşallah. Bêrîtiya vêrê ye çawa ye? Ti spiyatê xwe çi lê dikî? Hinekê ji me re behs bike. Xwedê ez spiyatê xwe bi xwe difiroşin. Bihara dine mandalê. Vê heyamê bo xwe digirin. Erê wala. Yê vê heyamê xweştir e ber hinde hûn bo xwe digirin. Erê wala vê heyamê xweştir em bi xwe digirin. Şîr ev dek hewce bitê em difiroşinê. Hema hoya. Ve çend sal e tu li gundî, tu havîn û zivistana li vê derê yan tu havîna tenê tê? Mêje ve 17 18 sal ez a li gund e. Tu kî pêk ven mînin? Ez û kurkê xwe kiça xwe. Biçikên me du cuda ne, sê du jî li dev me. Çar eyale ne. Xwedê bo te emir dirêj ket înşallah. Ji bi gund razî? Erê bi Xwedê em razî ne. Melkê me tê çi dibên? Cihê me axa me ya şirîn e ya xweş e. Ma şerê me û ewîdiya me hemine bo civê ye. Bo vê tobraqê ye. Bo jiyana axa me ye. Mana ez em kanê hat dikê ser vê. Be tu va çawa hişk dikî tu de ber tavê tu dane serbanan berderan. Di dane ber derê dê hişk bên û dê kene torba etar tên bibe. Rast e. Niha ber derê çi kesê hindiyê te sêvelok lê nînin. Herî zêde sêvelokê li ber derê te. E eyê te têra xwe hene. Na na gele nîne. Demekî tu ji hemiya zîrektir î. Na gele nîne pîre jin em kiça me ey ez zîrek. Maşallah tu yê jêhatî tu yê diyarî. Na wala. Jêhatiya min çi ya? Pîre jin keke qurê min çi ya? Belê wala. Wer delalî em hewe dibînin keyfa me têtin. Em hewe ser xwe ser xwe dibînin em keyfa me zêdetirê tê. Xwedê tev selhîne kurê me ser çavayî jî bê. Baş e Xwedê Xwedê qeweta hewe bide. Em spasiya te dikin tu her hebî. Çavê te maç dikim ser serê min ser çavê min gelek sax. Xwedê qeweta hewe bide. Xwedê ji hewe razî bîtin. Ez bê me gel kê ji hewe ewlî. Sene ez ereba te êrê vebe. Dika erebê wê vebibe were dav merin. Ez ewlî kê me gel te. Na na sandalî hewce nake day. Na na. Ez rû me ser pêlava te. Ey tamam e. Çê bû gele lawa. Çanî. Tu baş î înşallah. Ser serî me hatin baş e. Tu ku dikê reşa te Xwedê qeweta te bide. Qewet xwe ser serî me ser çavê me. Gelek xêr hatin. Xwedê ji te razî be. Hûn jî baş Xwedê baş e. Me hûn dîtin keyfa me jî xweş bû. Navê te bi xêr dayê. Xezal. Ser çavan dayika Xezal. Em hatine me jî qesta heve kiriye. Em dixwazin hûn behsa jiyana xwe ji me re bikin. Behsa xwe ji me re bikin. Ev ê çend sal e tu li vi gundî, tu jiyaneke çawa didomînî, tu bi çi ve mijûlî rojane? Xwedê hema em çi ne bêrê û em bi şolê mole dikin û hema ferda şol gelê heyê mal gê bêrê çi ne bêrê hetharê çi ne bêrê hetayê var bilî var roja em danekê diçin. Erê Xwedê. Du dana çûn. E em du dana çûn mane li wêrê perînê dixwe çêdikirin me danê êvar jî dot û em tatin erebê ve. Niha çima e bo bêra hewa? Walla gele nema saet çendê em çin? Dozdê em çin. Hêj hûn neçûne bêrê jî çi şol û karên mal hebin ez dibim hûn pêk tînin hûn paşê diçine bêra xwe. Erê wala benê şolê xwe pêk tîn nanê şivanê benê ratiba wa diben ê xwedî. Hûn nobê dikin an her roj hemû ratiba di şivanê diben? Hema her rû diben her rû em diben yê duya. Yê du şivan. Hemû mali diben an nobê dikin? Her nobê dikin. Her kerê dora yekê ji me. Nobete çend roj in? Noba min xwedî ma ez deme şivanekî. Şivanê dî? Şivanê dî jî du sê mal e denî. Heve çend şivan hene? Me du he berê çar hebîn duyê di berxa bûn duyên miha. Mica herdukê di berxa çûn qelê wa xilas. Mica berx jî kirine nav miha. Ca em malê dî jî em vêca ew ser me digerin bê mane dene harî me dene yê miha. Bira pazê heve çend e? Wellahî hezar û pitirî ye. Xwedê rûyê xwe bidê. Ez çime cem kîş dayika bêrî ewlikê sêvat kelêşîtin. Wê siherê sêv kelaştine. Erê Xwedê va min jî got hindeka bo bûkê çêkem. Bûk feqîriya ji dên heçî bûçikê têl biçûne Cilêmêrgê çine meytebî. Min jî got hinde li biharî çêkem ya ew jî ya firavîna pala çêdiket. Qeweta wê jî bide. Nihe şolê sêvkelaştinê yê bûka ye bêr ya hewe ya? Şolêk vekirine. Na wallah ma feqîr e de çû hinde zad çêket bo zelamê xwe wa bete dê bene wê bixwe yê nê ben. Sêva jî çêdike çî te sêva jî ew şolê malê diket. Hema çi şol kefte berê xwe lê dike. Hema çi şol Diket aşo li gelekî diket. Tu kengî were li vi gundî, te çend salê xwe li vi gund diqetandine, te jiyaneke çawa li vêrê domand? Xweş baş e ma baş e qetana dinyayê. Jê razî? E, min gund divêt, e min gund divêt. Tu çiye şehra jî zivistanê? Xwedê em cara çin em çine Silopya vi 3-4 sal e. Keyfa te bi wêrê tê dan li vêrî? Wêrî. Silopya? E. Bo çi? Ge befr lê nîne. Cemid ma sar min di xwe dê bo cemidînî. Te tu nê ji ber germa wê zivistana divêtin. E. Havîna tu çê li wêrê biqetînî? Na wala havîna em tên pezê xwe tên bine zozana bo peze. Ma hav sala çar em ê çine Silopya. Wekî dê havîn û zivistana hûn vê derê bûn? E e. Wekî dê em havîn û zivistana li vêrê bûn ji bi hindî befir li vêrê têt. Êdî gele bêqam têt min jî neşam mînim. Kurkê min jî hima got ez neşêm vê befrê biavêm hindî befirê tat. Ve 3-4 sal e dibete Silopya. Be hûn xaniyê xwe çawa diparêzin dema ku hûn zivistanê diçin? Xwedê ma nalûnekê ser da din dilopa nakin. Hema çi lê hat welê tê teta biharê. Xwe girt girt negirt jî çi ne. Erê. Wala dilopa wala baş e hey heriv tu hey ne. Baş e wala em tên baş e. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na wala saxiyat heve gele hûn xêr hatin hûn ser serê me hatin. Me hûn dîtin keyf xweş bûn keyfa me gele hat. Gele bi xêr hatin. Xêrimdar bî em jî nasîna heve dîtina heve gelek keyf xweş bûn hûn her hebin. Dayê merheba tu çawa nî? Merheba merheba ser serê min ser çavên min. Ser û çav neyşin spasiya te dikin navê te bi xêr? Navê min Sirmê Sirmê Qereman. Ser çavan dayika Sirmê em hatine me qesta te kiriye em dixwazin te hinekî xwe bide nasîn te jiyaneke çawa li vi gund derbas kir rojê te çawa diborin tu bi çi ve mijûlî? Ez bêj me te tu de rûnî bo min tergî her rû. Na na. Bêje ya Resûlullah. Em naxwazin dilê te nexweş be. E, nezgû çi. Te bêje ya Resûlullah ev e jinkê çi êxsîrî qetandiye. Çi awayî mesela çi milê de heve zor û zehmetî kêşan? Meselayê bi gund ve girêdayî bû an jî hema bi jiyanê ve? Wallah hema hema mirov çi jî nedikir hema neqencî ji ev da çêdibû. Hema ew dikirin mirov zigreş hez ke dê ku bêjî. Erê û erê. Ev e çend sal e tu li vi gundî? Ev e ev e 50 sal e ez li vi gundî. Tu bûka gundî an tu kiça gundî? Kiça gund nînim, kiça milê heyê Nodizê me. Bûye bûk hatiye vi gundê. E. Mala birayên min mala Eba Bekir. Erê. E. Erê xwedê. Eba Bekirê Şekir Axa. E. Ji wê malbatê. E ji wê malbatê me. A xwedê ereba bêriya hat. E. De. Tu dê çiye bêrê nehe pê vê erebê. Erê wala ez ê çim vê erebê. Baş e ser serê mana. Tu ser çavên min çî wekîlê te Xwedê bi dest te ve bînî. Xwedê ji te razî bît em spasiya te dikin tu ser serê min biçî. Gelek sax be. Ser çavan dayê. Gule gule. Gelek sax bin hûn çawa nin? Gelek sax bin spasiya hewe dikin hûn çi ne bêrê? Ê baş e Xwedê silametiya hewe bide qewet be ji we re. Ser serê mana hûn bi xêr biçin. Her kişe cihê û diyar e. Ya te leh pêşiye dayê. Bo çi pêşiya te ye? Ha? Ka bo me bêje bo çi pêşiya te ye? Ez pîratiye siyanetê dene me wekî siyanetê nedan camêra hemî şiba me. Ew jî pîrekin şiba me siyaneta xwe digirin. Navê min Helîma ye. Çavan dayika Helîma. Xwe digirin heke ya min nagirin. Xwedê ji te razî be. Niha gor emrê emrê xwe wisa bi rêz dibin. Kî mezin bî tê te pêşiyê ciwantirê çine paşiyê. Ya herî paşiyê kî ye? Ya herî paşiyê jî wallah me hurmeteke ew jî siyaneta xwe digirî. Ew jî siyaneta xwe digirin. Siyaneta me nagirîn ya xwe digirin. Erê wallah. Baş e riya hev vekirî bî. Navê te bi xêr? Navê min Eşber e. Serçavan hevalê Eşber me qesta gundê heve kiriye. Yên ku emrê we pêş de kete em hinekî li gel we axivtin em jî dixwazin hinekî ciwana jî bibihîzin. Belê belê eynan we ye Xwedê em ma em çi bêjin em jî nizanim. Bi çend were li vi gundî jiyaneke çawa domînî hûn bi çi ve mijûl in? Ez 20 salî me ve 20 sal ez li vi gundê. Erê Xwedê hema jiyana me jî derbas dibe hema em pazê xwe yî dikin. Îşê me yî pazî ye hema ew e. Giya dirûnê filan jî didikî? Belê belê em giya dirûnê dikin, giya kişanê dikin. Erê Xwedê. Niha wexta çi ye? Xwedê niha wexta giya kişan jî ya xilas bûyî hema wexta çi tiştê îşê. Wexta rûniştinê ye. Belê îşê rûniştinê ye vê gavê hema heyva rûniştinê ye belê. Erê Xwedê. Dema ku şole hewe xilas dibî nava gund de hûn demê xwe bi çi ve derbas dikin, ciwanê di gund bi hevdû re çi dikin? Em hema bi xwe digerin, hema gelêk tên çin. Xwedê tiştê berê jî hin nemaye, yan tu bêjî oyînê di berê ew tişt nemane digel me. Hema em tên bêhna xwe telefona va tînin, gelêk tên digerin bi xwe. Hûn nava gund de digerin an hûn çine çiyayê di wê deştê di wê? Cara çine deşta jî cara nava gund digerin hema. Wesanê derbas dibît rojên me. Me hûn berin heta roj derbas. Erê Xwedê hema we ye. Erê û herê. Be ciwan gele di gund de hene an kêm ciwan mane? Ne Xwedê gele ciwan gund de nemane. Xwedê ji gundê me gele ciwan tê de nînin. Nêzîkî heme yaşlî ne. Hema ew ye erê Xwedê. Ji ber ku hemî emrê we pêş ketî şolê giran mînte ser milê hewe ciwanan. Erê Xwedê be tabî tabî mînte ser milê me benê şolê gund jî giran e. Em mecbûr e dikin yanî şolê me jî yanî sezonlix e em nekin dê mînîtin. Mecbûr e em şolê xwe xilas dikin giran e jî em pê ve diwasin belê mecbûr e em. Be te çima ev derê ter nekirge, te xwe li çi girtiye, tu tamahiya çi dikî li vê derê? Xwedê em tamahiya daybabêt xwe dikin. Ema daybabêt me li vêrê em jî dilê wan nahêlin, em hema çiyê jî biçin, belê hema ew li vêrê bin em jî li dev wan dimînin. Erê Xwedê daybabêt me ku bêjin em xeberê dikin heke em şên pêlin biçin. Erê Xwedê. Baş em spasiya te dikin. Dawiyê de çi gotinê te hene? Xwedê dawiyê de ne Xwedê hema gelek sax bin. Ka hewe tiştek lazim bît. Em spasiya te dikin nasîna te keyfxweş bûn. Oxir be. Gelek sax bin. Merhaba tu çawa yî baş î? Serçava merheba ez jî dibêjim bi xêr hatin serçava hatin. Ser û çav neyşin em spasiya te dikin navê te bi xêr? Navê min Emîn, Emîn Şahîn. Keyfxweş bûm. Hevala Emîn me qesta hewe kiriye, qesta gundê we kiriye. Em dixwazin berfireh hewlikê tu behsa vi gundê vê herêmê ji me re bikî. Ev herême kîjan herêm e, ev gunde kengî de ava ye, kîj milet tê de dijî, navê xwe ji çi, ji ku girtiye. Hinekê ji ve re tu min ji me re vekî em ê keyfxweş bibin. Gelek sax bi serçava hatin dîsa dubare dibêjim ev e Kotranus e. Navê vê herêmê dibêjim Berwarê. Girêdayî navenda Culemêrgê ye Kotranus e navê kurdî. Vêrê piraniyê xwe tabî kî gundê me demekî dirêj e yanî nêzîkî 100 salan e ava ye ev gund e. Beriya. Xwecihiyên me yê mirovên me Ermenî di vê gundê de bûne. Gundekî qedîm e, tarîhî ye, dîrokî ye. Girêdayî navenda Culemêrgê ye. Bi eşîra xwe jî Giraviyan e. Giraviya ye gundê me. Û nêzîkî 100 sal berê hatiye avakirin. Debara xwe jî li vêrê taybet ser jiyana sewalkariyê ye. Yanî heywan, pes, sewal xwedan dikin. Vê derê aboriya xwe bapîrên me heta vê dawiyê jî em sewalê derbas dikin. Mixabin çandin çûnî ne. Karê çandiniyê betal bûye. Ji ber ku êdî dernaxît. Sewalkarî jî êdî nemaye. Ew jî êdî dernaxît. Jiyana gel taybet ser vê ye. Ev herême wekî me gotî Kotranis mintiqa Berwarê ye dibêjin. Ji vê silsilê heta çî dixwe li nêzîkî pira Erzikine det hemû xwecihî tê de giraviyan e. Heta xwe li aliyê Gulpinarê det hudûdek sinûrek wê ji wan e. Aliyê din Başkale ye, vê alî jî Bêşebab e, aliyê dî jî Berçel e, Culemêrg e. Herêmeke xweş e, bi xwezaya xwe ve jî dewlemend e, gelek xweş e. Axa Kurdistanê hemû şîrîn e, bes tabî gundê mirovin mirov şîrîntir têt. Belê, em ez ez bi xwe jî li vê govê li vêrê me. Navê Kotran sê navê xweş çi girtiye, tê te çi me'nê? Kotir, yanî li vê derê kevok zêde hene, li va bin hisara kotir hene. Ew jî heywanekî sewalekî wekî kew e, ema ne ji kewû mestirê ye. Ser dewra Ermeniya ji wê derê navê xwe girtiye. Yanî kotir per zêde lê hene. Heywanetek sewalek wisa ne. Kew zêde lê hene. Pazê kûvî jî lê heye. Bes wekî gel jî em xwezayê diparêzin. Bi awayî em niha jiyana xwe zarokatî min li vi gundî derbas kiriye û ez jê hez jî dikim. Gund vala kirin, şewitandin jî. Piraniya gundê me hejmara wan niha ji 1000 nifûsa ferdî derbas bûye. Ji Enqerê niha nifûsa Kotranisê piranî Kotranis niha li Enqerê ye. Li wekî dî jî li Wanê, li Mêrsînê, li Adanê, li Culemêrgê, li hemû devera belav bûye. Yanî nifûsa gund niha kêm e. Piştî 2005 dema vegera gundê çêbû êdî ew nifûs mixabin li metropola maye û nazivirin jî. Ji ber ku sewalkarî jî kêm e, der jî nawêxîtin. Niha nifûsa gundê kêm maye. Hinek zêde havîna piranî hinek tên, kêm tên. Êdî mixabin vê alî de aborî jî têk çûye û sewalkarî jî nayête kirin û der nayêxît û xelkê me jî êdî berê xwe nadete gundê. Niha çend mal tê de hene? Niha havîna nêzîk 50 mala tê de bi cih dibin. Dîsa ji metropola tên bo xwe giya didirûn, karekî wisa dikin. Bazê xwe dan dikin yê xwecihî. Ema zivistana sih malakin. Ev ê jî hinek pez ve mijûl in, pezê xwe dibene işte Şirnexê, Silopya, Koza min dibêjin. Hinek jî li vê derê xwe dan dikin. Karê wa yanî aboriya xwe bi awayî derbas dikin. Ji Kotran sê wêdatirê hêj gund hene an ev e dawiya Berwarê ye? Nexêr ev gunde êdî dawî ye. Ji vir şinda êdî sinûrê Wanê ye. Gundek heye em dibêjin Xendelanis ew vala ye zaten. Ew berê jî vala bû. Ser demanê Ermeniyayê re ve kes tê de bi cih nebûye. Ji ber ku zêde bilind e sarmayê zêde ye. Ji vir gundê wê ve gund nînin yanî tenê sinûr wan e. Ev e yanî. Baş e em spasiya te dikin ji bo parvekirinê te dawiyê de tiştekî ku tu dixwazî bibêjî an jî parvekirî bikî hebe em ji te bigirin. Ez spas dikim. Bi hatina we em gelek keyfxweş bûn. Hûn jî bi xêr hatin ser çava hatin. Em jî bi bernama we gelek keyfxweş in. Hûn bi xêr hatin ser çava hatin. Tişta ku ez lê zêde bikim nîne. Em keyfxweş in bi hatina we. Ser çavan hatin. Em spasiya te dikin. Em jî bi nasîna te keyfxweş bûn. Dem baş. Spas dikin ser çavan. Mamo merheba silav rêz tu çawanî tu baş î? Merheba Xwedê ji te razî bît elhemdulillah baş e. Rûma te rewşa te çawa diborît? Wala duruma me rewşa me vi zemanê baş bî berê ne baş bî vê gavê baş e elhemdulillah Xwedê gêçirma me diketin. Ê baş e ku baştirê bû bît em jî keyfxweş bûn. Baştirê bûye. Ê baş e gele baş e. Em ewlî te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Qedrî Orman e. Xelkê Kotranîsê me. Silaleta me giravê eşîretî ye. Mamê Qedrî axir tu tê nasîn jî min got bila tu carek dî xwe bide nasîn ku tu car dî bê bîra temaşevanên me. Ez bawerim berî 20 sala qeyda te hatibû girtin û ji wê demê heta vê demê jî te terka vê axê nekiriye, te terka gund nekiriye. Ez dixwazim te hinekî wa serpêhatiyê dixwe ji me re bibêjî, te jiyaneke çawa li vê derê domand, heta vê vê rojê te çi jî, vi gundi da te çawa borand, hinekî ji wê ji me re veke. Wela em li vi gunde hatin, em göç bûn, em derê xistin dewletê. Em piştî hingê hatine vê cihê heft sala jî em mane li Wanê. Em gele mexdûr bûn. Ji mexdûratiya xwe carek dî me qesta ser axa xwe kir, em hatine ve vêrê. Ne ceyrana me hebû, ne xaniyên me hebûn, em di çadira de man, depremê jî li me da. Ji wêrê û êre ve carek dî em sê mirov mane li vi gunde. Hûn çend kes li gund vegeriyan û hewe ji nû ve ava kir? Em sê kes li gund vegeriyan, sê çar sala jî em mane we. Piştî hingê gundiya ji her hêdî hêdî qesta me kirin, hatine ser axa xwe. Dema ku hûn nihate, hûn tenê havîna hatin hewe çadir vedigirtin hûn divegeriyan an hema hûn cara ewil de mayîn de man? Salekê tenê man, salekê tenê em nezivirîn. Piştî hingê me hinde paz û maz bo xwe kirîn, pê ca dûrî dana firotin dana paz em li ser wê ewdî me jiyana xwe ser û çend pazan kir. Salekê pênc paz bîn, deh paz bîn. Em mane li gunde hema xwe mane mexdûr. Jinkên me jî lê didan çûne ve şehrê dev eyalê xwe, biçûkê tu öğrencî bûn. Em tinên man heta biharê, biharê tan neve dev me. Bez bawerim wê demê de hevalak hatiye li hewe bûye mêvan û hingê hin serpêhatiyê hewe qeyd kirine filan mêvan. Ew mêvan çawa li hewe bû mêvan, hewe çawa borand? Ew mêvan jî ji Enqerê li dev gêncên me çûne Enqerê bo xwe çopê de şolê dikirin. Li wer dê bîlgê tu hat wergirtin vêca got ez înyete ev çime gundê tewe kacake çawa heritîne, kê sotîne, kê xirab kirîne, çi zulm li hewa hatiye kirinî ji ber hindê û qezateçî em qeyd kirîne. Qezateçî bî. Vêca çend mal vêrê, çend mal dev hewe? Du heyva mal dev me. Du heyva mêvanê hewe bû? Em mêvanê me bû. Ço gunda jî diger hat hate ve ev şimûnî niseya ava bû ew jî de milet tê de bû. Ceyranê li gunde hebû ço bû xwe şozê xwe tejî dikirin hate ve li dev me tirîn ji tawarê me pas xwe dane dikir ço ber paze hate ve hema Me da şohlê jî. Me da şohlê hema bo xêra xwe ço ber hema digot bêhna min nayê te ji dê gerim. Erê wala. Benê got ne min mamo helbesta jî dibêjît. Caba me bo xwe hema ji qasta da kir ez jî cînka min dibî tişte dey neke te em şîr şermizor kirin. Te hema ji ber xwe çê dikî? Hema ji ber xwe bêhna min a te jî stranekê qasta dibêjim ho yo te te em şermizor kirin. Ka yekî ji me re jî bêje an helbestekî an stranekî bo me jî hindekê pêk bîne. Nizanim. Te hema wisa ser meselê tu diqewimî dî dibêjî an te hinek ji ber kirine. Me hindek berê li ser miletê digot miletê xwe adizê dikirin min hêdî ew jî negotin min ter kirin. Te çawa ser miletê digot? Min digot li gunde xwe nazivirim dinyaya mezin bûne gele axa bûne gele berê mirov mezinek hebû sê çar rîspî hebûn vê vê her kesek bûya mezinekî cîho. Her gundekî 15 mal bît deh jê axa ne deh 15 jî jê rîspêt wan e û ji bilî axayê mezin jî çi nemaye. Hemû bûne axa û resmî. Hemû bûne axa manê hema bêje xwe pismamê xwe yê diya du hema hemî ji bî me lê hatîn. Tu xwe bê. Erê wala. Be vê gavkê çend rûspiyê tewe di gund de hene yê ku xwe ji rûspî hesab dike. Hema kes kesê hesab nake tima hem min rûspî ne. Be tu tu xwe rûspî hesab dike. Ez xwe dibim hema dê dê ne hem xeyantkî nişû bi Saddam lîke. Bo çi? Dê dê tu gelek zîde azmonî. Êmanê azmanî jî jî jiyanê dimeşîtin bi azman nebîtin sibhet nebîtin hinde cera laqirdî û henek nebin. Hêdî min qebîl nake çimkî yoşê min borî. Îca mamo em ê xatira xwe ji te bixwazin, dawiyekî de gotinek te hebît, xwestekek te hebît em dikarin bigirin. Ser çava heçî demê hîn bên derê me vekiriye bo hewa hîn bên havîna bên bihara bên payîza bên çi demê hîn bên em dîsa sekinîne li ber xizmeta hewa. Estexfirullah em spasiya te dikin. Em jî bi nasîna te gelek keyfxweş bûn. Em bo parvekirinê te spasiyê dikin. Xwedê ji te razî bît, Xwedê îmanê bidet, Xwedê harîkarî heve jî bîte. Xwedê ji te jî razî bî, tu gelek sax bî, spas her hebî. Xêr bimînî ser çava. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li bajarê Culemêrgê, li herêma Berwarê, li gundê Kotransê bûn. Bi xeml û rengî bernameya Serhedê her şev em dibûn mêvanên malên we. Em ê weşana xwe ya 2025 a li herêma Berwarê bi dawî bikin. Heya bernameyek nû, heya weşana nû bimînin nav xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.